Bi hatina sersala Êzîdiyan, Çarşema Serê Nîsanê ango Çarşema Sor, jinên Êzîdî yên bajarê Tirbêspiyê cejn pîroz kirin û daxwaz û hêviyên xwe ji bo vê cejnê anîn ziman. Jinan diyar kirin ku bela ev cejn bibe wesîleya aşitî, aramî û vegera gelê Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî ya cih û warê wan. Ev cejneke me kevnar e, bi salan tê pîrozkirin. Wateyê wê jî gelkî dide xiyakirin ku tiştên rastî jî tiştên taybetmendiyê vê civakê ye. Em vê cejnê jî rastî jî em hemî gelên xwe yên aştîxwaz em pîroz dikin, em Rêber Apo pîroz dikin û di hêvî û baweriyê me de her tim em bihêlin ev cejn bibin cejnê kêfxweşiyê, cejnê silametiyê ku em nehêlê bin her tim bi awayekî şer û pevçûn di hundir vê jiyanê me de were meşandin. Înşallah di vê salê de hêvî me yê herî mezin ku vegerandina her kes li ser xak û axê xwe ku yanî bi rehetî bikaribe vegere û azadiya Rêber Apo em di wê hêvî de ne demeke pir nêz ev siyasetê ku hûr û qerîş li ser him bi taybet Rêber Apo li ser îtîfaqiyên Sûriyê ku bibe asta aramiyê û asta aşîtiyê ku her kes ku bikaribe êdî bi rehetî jiyan bike. Ev cejn me li berê li Efrînê dikir û me berê li Şehbo jî dikir û niha em hatine Milê Cizîrê jî. Milê Cizîrê jî em kar û xebatê xwe me dimeşand û em vê cejnê jî li vir pîroz dikin û înşallah vegerê me li Efrînê em li Efrînê jî ev cejna em pîroz bikin. Tîkê çîbûvaya me çarşemba me serê Nîsanê jî çêbûye. Gelkî xweş e ku em hemû pêkhatî li vê derê em cejna xwe bi hev re bikin. Em hemû jî cejnê xwe pîroz bikin. Em herin malê hev. Tişkî gelkî xweş e. Em hêvî dikin pêşeroja me em bijin ya Sûrî, Rojhilat û Bakurê Sûrî hemû bi vî xweşî, xweşî û aramî û şahî cejnê xweş bi hev re em em temam bikin. Em salê bê bêjin ji salê çûyî jî ji îsal jî xweştir bê û serkeftin ji hemû kesî re jî. Em silav û rêz û cejna Serok.